Hoşgû birê bi rûmet di dunyayê de sê têgehên gelekî pîroz henin. Ev her sî têgeh yanê qavramê hanina dema li ba şexsekî, li ba milletekî, li welatekî desthilatdar be, heyat, jiyan li gora van her sî têgehê hanê hatib înşakirin, avakirin. Ev têgehê hanina di şexsiyeta însanekî de yan jî milletekî de yan jî welatekî de bi cî bibe, li wî welatê heq û hiqûq û edalet heye. Yek, rastî, du heq, sê edalet. Ev her sî têgehê hanina têgehên pîrozin, têgehê Îslamê in. Rastî û heq û edalet dema li gora ku Rebbil'alemîn navaroka wî di Qur'ana pîroz de dagirtiye ku çawa ji me re tehrîf kirî, pêxember tetbîq kirî, gava ev her sî têgeh li civakê, li şexsa, li milleta were tetbîqkirinê wê wextê li wî welatê edalet heye, heq heye, hiqûq heye. Lê mixabin îro li dunyayê ev her sî têgehê hanê navarokê hatî valakirinê, her kes li gora menfieta xwe navaroka van têgehê hanîna dadigire û em bibên dixwaze li dunyayê hukm bike. Li dunyayê hemû wisayê lê bi taybetî ew welatê ku xelkê wan misilman e, ew kesê ku Xwedê giravî divê em misilmanin, rastî, heq û edalet. Ev her sî têgehê hanê li jiyana wan da tune ye, mala xwe ji welatê ku xelkê wan misilmanin bar kiriye. Helbet li her civakê de, di her milletê de însanê baş, qenc, însanê bi heq, bi edalet heye. Komê piçûk hebin jî ev îstisnayê, ev qaîdeyê xerab nake, lê bi piranî xelkê ku welatê ku xelkê wan misilman e ji bilî rastiyê, ji bilî heqiyê, ji bilî edaletê her tişt heye. Rastî û heq û edaletê li wan welatê ku xelkê wan misilman e bar kiriye, çûye. Heta kesê ku li wan welatana rastiyê bibêje bi cezakî giran tê ceza kirin, her wisa yan jî tê kuştin, ji ortê tê rakirinê. Ev sedemê wî jî ev e ku însanê ku divê em misilmanin ji rastiya Qur'anê, ji rastiya Îslamê zêdetir teslîmê nefs û şeytanê xwe bûne. Her tişta ku di menfieta wan da be, rast be, nerast be, heq be, zulm be, zordarî be, ji ber ku di menfieta wan de rast e, her tişta ku ne li gora menfieta wan be, rast bijî, heq bijî, neheq bijî li bara wan em bibêje neheq e. Ji ber vê yekê îro ev mentalîte, ev fikra hanê, ev hezra hanê bî bela serê dunyayê her wisa welatê ku xelkê wan misilman e.